Çalakiyên ku daişê di nava bajaran de pêvera dibe, piçûk û mezin ji hev nas nake, yek ji wan çalakiyên hovane hişgo jiyana zarokekî Kubanî êbnavê Ehmed gob temenê xwe 11 salî go ji kokdewere guhertin. Ez dixwazim golingê min çê bibin ji bo ku ez herim dibistanê û wek berê ez alîkariyê bi bavê xwe bikim dikar de. Ez tenê vê dixwazim. Malbata Ahmed, agoj bajarê Kubanê koçberî Qamişlo bûye, bi êş û zehmetiya robrone, piştî ku yek jî çîçekên mala wan hate çilmisandin. Ahmed yek jî zarokê xwe dihêvî û xewnin mezin bûn, ku ew hêvî bi qutkirina lingê wî re hate tinikkirin. Kiryarên Daişê bû sedema ev zarok di nava çar dîwaran re bi azarê xwe bijî. Ev zarok e, temenê wî 11 salî ye. Çi sûcî wî ye, ka ev çi halê wî zarokî ye? Ne rahiştî bû çekê, ne şerê wan dikir. Em bang li rêxistinên alîkariyê dikin, go alîkariyê bi vî lawikê mer bikin, go wek berê garibe tev li hevalên xwe yê zarok bibe û here dibistanê û ji xwe re bilîze û henika bike. Li şûna keyf û xweşiyê, êş û girî di nava malbata Ahmed hate çandin. Bi taybet dayîka Ahmed, ago bi hêviya ago lawê mezin bibe û wekî her kesî jiyana xwe normal dewam bike. Li îro li pêşiya çavê xwe dibîne, go pêşeroja lawê hatiye rûxandin. Duh digiriya, mi goçiya kurê me, digu anke ez li cem bavê xwe li kar ba mamenê av bidayê. Ez dixwazim gihinek alîkariyê bike gi vegere wek berê û vegere xwendinê. Xwedê ji wan re nehêle û ê alîkariyê bi Daiş re dike. Di nava vê malbatê de hevalekî Ahmed heye, ku herî zêde bi têkçûna lingê wî di xemgîn dibe û êşa birayê xwe wek êşa xwe dibîne. Ev kes birayê Ahmed e, ku ew her tim li ber serî wî dimîne. و روزانه هر گوش چاو لنجی احمد دکه و حس را دبارینه. سوی دم هلا نلعب. دم ما مشخورد لیست تقین چی بو؟ و من باز ده هندر من دیگو احمد لعردیه. من دجه دبام باوی خوکر باوی من گوش چه هیه؟ مگو احمد شو؟ اف مال بعد تنه دکار بانگان ریخست نام بکه گولای وانج و روشی خلاص بکه روشا گونه ها سوری تد در باز دبه گلگزیان دکه جس ویلان.